Her kes dizane tema ku serokekî nû ji bo welatekî tê hilbijartin yan jî bê awayekî ku hemû xelkên wî welatî wî kesî hilbijîrin dibe ku gelek tiştên wî welatî werine guhartin. Eger niha em behs bikin em bêjin ku bi hatina desthilata nû ya Şamê re eger ku ev yek bi daxwaza gelê Sûriyê berdewam kir helbete wê gelek tiştên vî welatî, zagonên vî welatî û hem di aliyên nasnameyan de hem jî di aliyê pereyên vî welatî de werin guhartin. Bînerên me nûçeyeke hatiye belavkirin dibêje ku dê pereyên nû bo Sûriyeyê çêbibin. Elbete desthilata Şamê dibêje ku hatiye ji Elmanyayê û Îmaratê xwestiye ku li wê derê pereyên nû her du welat ji bo Sûriyê çap bikin çêbikin. Ev yek Reutersê ragihandiye dibêje ku li gorî agahiyên ku wan bi dest xistine serokê nû yê desthilata Şamê wê pereyên nû bo Sûriyê him li Îmarat û Elmanyayê çap bike bi vê yekê jî dixwaze ku hebûna Rûsyayê yan jî ya hundirê Rûsya hebûna Rûsya ya hundirê Sûriyê nehêle. Reutersê diyar kir ku sê çavkaniyan jê re gotiye ku desthilata Şamê ya nû plan dike pereyên nû yên Sûriyê li şûna Rûsya li Îmarat û Almanyayê çap bike. Reutersê her wiha eşkere kir ku desthilata Şamê peymaneke 800 milyon dolar bi kompanyaya Beravên Dubey a navneteweyî re îmze kiriye ta ku Pirava Tertûsê bi pêş bixîne.